Gihandinê ê meclîsa xwecihîya Girkê Legê em xwecihî îro 26 Heyvê bû, civîna me bû, civîna me awarte îtiyadî bû. Teşkîla nû ji meclîsê re me çêkir, ji hey'a rîasê heta cima dezgehê ku tê de hazir, ji elaqat li îctîmaîyê, ji dezgehê emnî, ji lijna malê hemû hate teşkîlkirin û bi biratî û bi kêfxweşî hemû hindam em weke aîlekê bi hevdû re mutecawir û em bi serkeftî me behsa projeyê meclîsa xwe kir û tevgera kurdî yek ser yekrêziya kurdî me şêrove kir û me re'ya xwe teqdîra xwe ya am de danî ji hevalê xwe re û em gelkî bi kêfxweşî û bi biratî em tê gihiştin û me ev proje hilda hey'a bilind û tiştekî me yê kêmatî me neşt me hemû jî behs kir û ê me ke meclîsa meheliya Girkêlegê xwecihiya Girkêlegê em ji roja ewil di encûman hatî damezrandin heta weke îro em berdewam li ser karê xwe ne û ev cebha ku hatî çêkirin jî Cebhet Selam û Hurriye em dê em pişt we ne û destê me destê we de bê heta ev projeya kurdayetî herê serî projeya Encûman Nîştîmanî Kurdî û xaseten ê piştgiriya wê na dikê dezgehê alemî ne ê xwedî biryar in û merceîya kurdî herî bilind Serok Mesûd Barzanî ye.